Dixwazim ji rûyê yasayî ve jî bizanibim ev çi cure yasayeke Bîlarosya û Polenda bi cî dikin li ser penabera we di cihekî de ku dibêjine navçe qedexekirî ya Mentiqa Muherrema navbera her dika de penabera duê de dihêlin. Bira xwe dime cem birêz Mehmûd Kalo mafnas ew jî bawayekî rasterast bi min re ye. Mamoste Mehmûd dem baş beriya hemû tiştekî. Niha Dema ku penaxwaz hatine Bîlarûsya û dixwazin derbasî Polenda bin. Ev karvedana ku Bîlarûsya û Polenda li hemberî we kirî ne rê din vegerin ne rê din derbas dibin. Yanî çi core yasayeke yan jî yasaya wan rê pê din kûlo bikin yan yasayê xwe jî bin pê kirine. Dixwazim tu ji rê yasayî ve ronahiyê bixî ser de. Serçavan gelek spas ji we re û guhdarên we û binêrên we. Bi rastî di mesela bi nisbet ji qediya kesên penaber di alî qanûna dewlî yanî e ku nev lê dibe Îlan Alem li Hiqûq li Însan û qewanînên ê kesên penabertî bi rastî tevlheviyak pir e mezin heye. Yanî pir caran di cî de qewanîn wek dibên qanûn li dijî hevde derdikevin. Yanî bi rastî di di madê di mada şeşan di Îlan li Alem li Hiqûq li Însan de dibêje ji heqê her mirovekî ye ku jiyana xwe biparêze. Ji ber wê ez yanî va kesa va însana dibe ji heqê wî ye ji mafê wî ye ku jiyana xwe ji herban û ji cengan biparêze. Lê ez ê naşta werim bên qewanînê ku li dijî wê dijî va qewanînan ku derdikevin û penaber jî dibin wek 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 qurbanî yanî. Di mada nihan de di ji Îlan Alem li Hiqûq li Însan yan jî ê ku nêv lê dibe li Ehd Dewlî Xas ji mafên medenî û siyasî ê ku di 1948 de hatî di madê niha de dibêje dibê emaneta însanekî parastina wî tiştekî mafekî muqedes e ji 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 wî însanî re. Veger madê sêzdan ji ji wê îlanê Îlan Alem li Hiqûq li Însan dibêje dibêje heqê her însanekî ye ku welatekî ji xwe re bi welatekî ji xwe re hilbijêre û herekê ew welata çi mentîqak ji welatî wê be yan jî ji ê derva be. Lê mixabin em ku werin niha qanûnên hicra, qanûnên penaberî ku em bi hevdira şîrove bikin em ê binêrin çi qasa tişt li dijî li va qewanînê ku wek nav lê dibe Îlan li Alemî Hiqûq li Însan li dijî wê derdikevin. Yanî meselen ez nav wek dibêjin nimûnakê ez bi te dim. Belê. Di Di îtîfaqîya îtîfaqîya Dublin ê ê ku bi taybetî ji bo kesên penaber hatiye dayîn e, dibêje penaber ne azad e ku welatekî îxtiyar bike ew ya bi kêfa xwe welatekî ji xwe re îxtiyar bike ku em vê qanûnê şîrove bikin û bi hevdira wek dibêjin ji bi hevdira deynin li ser meşrehakê li dijî mada 13 feqera yekê û feqera duyan a Îlan li Alem li Hiqûq li Însan derdikeve. Ku em herin ku em herin madê çardan ji Îlan li Alem li Hiqûq li Însan Ev ya dîsa li dijî wê derdikeve madê çardan dibêje ji heqê her însanekî li iltîca yanî li cû xwe bavêje welatekî ew welate ew ê ji xwe re hilbijêre û ji xwe re îxtiyar bike. Mixabin qanûnên xa ê ku bi taybet mesela penabertî û mesela qanûnên wetenî yan jî îtîfaqiyatê dewletan li dijî hevde derdikevin, kesên ku dibine qurbanî jî mixabin ew kesana penaberên wek yê min û te ne. Mamoste Mehmûd bes dixwazim vê çendê bin bim. Niha li gorî ku te şirove kirî Bîlarosya û Polenda her dika jî tevaya yasayên taybet bi mafê mirovan binpê kirine. Bêguman bi pê kirine û ez kanim nesên qanûnî bi taybetî ez bînim werim di ji Elan li Alem li Hiqûq li Însan ji ber qewanînê hicra ê em bibêjin penabertiyê di ji munteleqatê Îlan li Alemî li Hiqûq li Însan ê salê 1948 ku derketî dibêje hicra em bibêjin penabertiya nê şer'î nê hesibandin wek cerîmeteke Ne cerîmet e, ji ber însanek dirivê dixwaze xwe xelas ke ji cengê û ji herbê û ji mirinê û ji birçîbûnê. Tenê tê hesibandin wek dibêjin muxalefak îdarî ye. Yanî Îlan Alemî li li hicrê nanêrê wek cerîmetek însanek cerîmetekê îrtîkab dike. Mixabin îro em dinêrin dewletên wek Polonya ew yan jî dewletê din pir dewlet jî hene va kesên hane ku ji ber mirinê dirivin va kesana Tên muhakemekirin wek însana mucrim dikevine hepsan û ceza ji wan tê standin. Ev va kesana qanûnên Îlan li Alem Hiqûq Însan qewanînên dewlî binpê dike û bi rengekî aşkere. Baş e mamoste Mehmûd zê dubare vegerime cem te dixwazim tu min re bimênê. Mamoste Elî ez ê dubare ber xwe bime cem te. Ez dixwazim Hidûdê xwe û sînorê xwe vekirin ji alemê re ji ber bi hacetê karkera bûn. Mamoste Elî ez dixwazim parçe parçe Mamoste Mehmûd li ser ji rûyê yasayî ve bisekine. Ez ê dubare vegerime cem te bi min re bimêne. Mamoste Mehmûd Niza eger te çîroka ku çêbûyî bûyerên ku çêbûyî bi weke ku Mamoste Elî dibêjê te hemû bihîst? Kaka min bihîst, bûyerê wî jî min bihîstî û bûyerên din jî li cem min hene min bihîstine, bûyere pir in. Mamoste Mehmûd, ji rûyê yasayî ve niha li vê dirê, ji rûyê yasayî ve Polonya çi core tawan encam didê, Bîlarûsya çi core tawan encam didê. Dema ku Bîlarûsya xwarinê pere digihêne penaxwazan çi core tawanek e. Dema ku diçine ser sinûrekî dixwazin derbas bin, eskerê wan careke dî wana çar dikin, berê wan dine daristane. Ev çi core tawan e. Dixwazim tu ji rûyê yasayî ve şirove bike. Kerem ke. Temam keko ku niha em vegerin. Yanî li gor Îlan Alemî li Hiqûq el Însan Polonya û xeyrî Polonya cerîmeteke bi heqî beşerî û însanan dike ye. Bi çi rengî wê xwarin were firotanê însanan, wê bi çi rengî însanek li ber eskerên wana jiyana xwe ji dest bide û bimire ewana mobaylê xwe derxin û sûretan û vîdyohatan bibin herin. Lê mixabin Lê mixabin divê em tiştê din zanibin. Mixabin ku em vegerin qanûnên din wê Polonyê jî heqekî ji xwe re derxe wê xeyrî Polonyê jî heqekî ji xwe re derxe. Yanî meselen ha ku ez yanî ez deng dikim di alê qanûnî de. Yanî meselen di madê heştan ji protokolê ê ku nav lê dibe mukafehtê tehrîb dibêje di madê heştan de dibêje heqê dewletê ye ji heqê dewletê ye ku însanekî şek bike tê de vaya di rengekî ney şer'î de penabertiyê dike dike here welatekî din e ji heqê wê dewletê ye wî însanî bisekîne û wî însanî vegerîne û ku heger di behrê de be derkeve ser gemiyan gemiyê fetiş teftîş bike û gemiyê bisekîne wê vegerîne. Were li aliyê din keko heyran. Na xebîrê qanûnê dewlî navê yekî Daniel Kîm e. Dibêje dibê emeliyatê seknandinên penaberan di hindirî behran de yan jî li dervayî behran ne her tiştek ne qanûnî ye yanî mebesta wî ino qanûnî ye. Ji ber wê ew ya dibêje va tiştana ew va kesana wextê ku penaberan disekînin şer'iyeta xwe ji lewayihê Îtîhad el Ewropî ê ku ji salê 2014 de dibin darin şer'iyeta wê jî bi taybetî ji hindir muadê Umem el Mutehîde ê salê 2000 derdikeve ê ku jî dibêjin li pêş Penabertî tehrîbê pêş qaçaxê bisekin. Yanî mixabin em li ne min got çi em em li hember tevilhevîkê ne. Ew tevilheviya qanûn li hevdi nakine. Lê ez rica dikim bes wextê bi min de ez xwazim tiştekî bibêjim. Ez ê wext bidime te mamoste Mehmûd bes dixwazim tu li vir jî berçavroniyê bidê. Niha ew kes û karê wan kesên ku asê me ne yê ku li welatê Ewropa ne bi taybetî ew. Ji rûyê qanûnî ve pêwîst e çi bikin yanî niha çi tişteke bilez bikin heta ku bi hewara wan kesa ve herê ew ê ku asê me ne yanî ku Yekîtiya Ewropa tevgerekê bike ew welatê ku lê ne tevgerekê bike wa bi hewara we ve biçe. Çi şiwa tê xwestin bikin ku niha bi awayekî bilez ji rûyê qanûnî ve. Bi taybetî gelek spas li ser pirsê bi taybetî min dixwest ev vê gotinê bikim em tim lomê xwe û gilî xwe li alemê û dewletan û cîhanê em nekin em divê em lomê xwe li xwe bikin heyran. Em Kurd li Ewropa ne rêxistinekî xwe asayî hene, ne rêxistinekî xwe civakî hene, tiştekî xwe tune ne. Yanî mixabin bi sedan muhamî, parêzer li welatên Ewropa hene, hetanî niha kesekî ne cîheteke kurdî va însanana piştgiriya wan nekiriye ku bibin wek şexsiyatine îtîbarî qanûnî kanibin li pêş mehakiman û li pêş deran piştî cihên cîhetên fermî resmî ku hereketa xwe bikin. Keko Tiştek tune ne ji xeyrî ku tu va munezemat û rêxistinên hane Ewropiyan tu wana em bibêjin wek dibêjin munaşede bikî ku belkî ku belkî dilşewitandina wan merî kesê bike pişt piştgêra meran bikin. Mixabin em nika tiştekî bikin ji ber tiştekî mey qanûnî fermî li Ewropa tune ne. Em nik tenê em karin gilî û gazincê xwe bavêne rêxistinên Ewropiyan belkî ku dilê wana bi me bişewite ku va însanana azad bikin. Ez na ve mamoste Elî ku dibêje li ser birazî wî ez du xorta çar xorta nas dikim li îro li Cezayirê 22 rone windane. Xortekî Kobanê li Polonya ev bû deh roj in miriye kes nikane meytê wî termê wî vegerîne. Ji ber çi? Ji ber tiştekî me yî munezemake me rêxistineke me fermî ku li pêş welatên Ewropî kanibe li vê bike û hereketê bike mixabin tune ne tenê gilî tenê li pêş me heye jî pê ve jî em nikan va min dixwest ez vê bêjim va jî mixabiniyek pir mezin e. Baş e mamoste Mehmûd pirseke dît vir de heye ji ber çi Polonya yek ji welatên Yekîtiya Ewropa ye. Yanî welatên Ewropî ji ber çi ew tevgerê nakin yanî helwêstekê nadin li ser vê kiryara wê. Biborîn pirsa xwe dubare bike min nebihîst. Polonya yek ji welatên Yekîtiya Ewropa ye. Welatên Ewropî yê ku di Yekîtiya Ewropa de ji ber çi meselen ew heta niha bêdeng in ti helwêst nedane li ser mana penaberan di nava daristanan de. Welatên Ewropî her yekî sebebekî wayê heye. Yanî ku niha em vegerin meselen em bibêjin Îtîfaqiya Dublinê. Ku em vegerin Îtîfaqiya Dublin, Îtîfaqiya Dublin dibêje her penaberek gihîşte yekemîn dewletên Îtîhad Ewropî dibê li wê derkê pîçê xwe bide û dibê li wê derkê lûcûa xwe bide. Yanî ji ber ne azad e ew kesên han li va Îtîfaqiya Dublin dibêje. Ji ber ne azad e bêje yek bêje ez hatim Polonyê ez ê Polonyê re derbas bim herim Elmanya yan Holenda. Yanî bi hesanî Elmanya, Swêd, Denmark kîjan dewletan ji van ê ku di hundirî Yeketiya Îtîhad Ewropî de ê ku li ser Îtîfaqiya Dublin îmze kirî bi hesanî kanê bibêje kake tu gihîştî Polonya tê li Polonya bibî tê li Polonya ewa xwe bidîye li cû a xwe bidîye tu gihîştî Îtalya tê li Îtalya bidîye ti heqî te li cem min tune ne. Ez çima min got rêxistinên me asayî qanûnî ku heger li vî welatî hebana li va welatan hebana Ji ber tiştên han sexeratên pir mezin hene di qanûnê de me kanibû fayde jê bidiyana. Ji ber vê kîjan welatî Ewropî ti nahere bi rengekî asayî qanûnî pê re deng bike wê bêje îşe min jê tune ne. Gihîşte Polonyayê bire li Polonyayê li cûa xwe bide çî ji xwe li cem min heye. Baş e mamosta Mehmûd.